Çawa serokatî rêz da jinê û neheqî qebûl nekir ser jinê, em jî vê neheqiyê li ser Serok Apo qebûl nakin. Em vê roja reş em li ser dewletê navnetewî em şermezar dikin. Çawa serokekî gelê li bindest himiçkî li hebs û zîndana de nêva çar dîwara de deng jê dernakeve. Heta bi hevdîtinê vê re qut kirin. Heta nekî çi re miletê bindest li dorê xwe kom dibê li dorê. Ji ber zilmîtiya xwe dewlet wihanekê Serok Apo zîndanê de dihêlin. Ji ber xwe yanekî emrê xwe dirêj bikin dewletê navnetewî himê fikr û felsefê wî diqencin milet himê xwe pê rêxistin dikin xwe pê zane dikin yekser jin. Jinê re jin ji bin destiyê derdikeve û milet ji bin koletiyê derdikevin. Fikr û felsefê Serok Apo ji ber wê yekê em vê rojê çawa li bêdeng in alem û dinya em meylona em meylona bi serê meylona li pêvî serokî ne û dinya û alem hemê dewletê navnetewî bêdeng dimînê dikêşê. Em jî weke xelkê Şingalê weke jinê Êzidî em jî me got evro li ser me dikevê em Çi tişt bê ji Serok Apo re em bikin, em jî dêndarê wî ne weke jinê Êzidî, weke xelkê Êzidî çawa şagirtê wî ji me re kir û fikir û felsefê wî ji me re kir û em rêxistin kirin û em zane kirin gotin hûn ji xwe re bikin hî fikrekî negote Êzidî ji xwe re bikin û hêzeke xwe eskerî çê bikin ji bilî fikrê Serok Apo. Bes em jî weke jinê Êzidî heta li hebs û zîndana de ye. Azadî nîne, li ba me jî nîne azadî heta Serok Apo azad nebe û em azadiya Serok Apo dixwazin. Bi can, bi xwîn em dara me ey serok. Bi can, bi xwîn em dara me ey serok. Serî de silavê Şingalê heta bînaliyê serokê me re hene. Em vê roja reş Jinên Şingalê ser miletê xwe qebûl nakin, em ser xwe qebûl nakin, em ser serokê xwe qebûl nakin. Em banga me cîhanê hemî re heye. Besa bere vî serokî ji zîndanê derêxin. Bila ew jî nê miletê xwe de jiyan bike, jiyaneke azad. Em dibêjin bijî bijî serok Apo, bijî berxwedaniya serokatî, bijî berxwedaniya hepsî zîndana. Bi can, bi xwîn, ev dera me hey serok! Bê serok jiyan nabe! Ka dengê ciwanên Êzîdxanê? Em jî weke xelkê Şingalê em jî azadiya xwe û azadiya Serok Apo dibînin. Em jî azadiya Serok Apo dibînin û em komploya navnetewî li ser Serok Apo em şermezar dikin. Em jî weke xelkê Şingalê, weke jinê Şingalê çawa. Serok Apo li me bûye xweyî û şagirtê wî li xelkê Şingalê bûne xweyî. Êk li Şingalê nebû xweyî roja reş ew li me bû xweyî. Me jî xwest em vê meşê dest pê bikin ji ber azadiya Serok Apo çawa rojeka reş li ser me de hat em jî bênin rojeka reş li ser Serok Apo û em jî azadiya xwe azadiya Serok Apo re dibînin. Komploya ser Serokatî ji Şêx Seîda naqut bû. Dixwestin çawa Şêx Seîda serî hildan, nedixwestin yekê weke Serokatî li Kurdîtiyê de bête xweyakirin, pêşengek bête xweyakirin, Kurdîtî serê xwe raka. Çawa Şêx Seîda serê xwe rakir, Tirkiyeyê siyaseta xwe qirêj bi fen û fîşkê xwe Şêx Seîd girtin û qetil kirin. Dixwestin serokatî jî wisa bikin. Lê hema rixmî wê yekê serokatî şexsiyeta wî, nefsiyeta wî ne bi tenê bû. Çawa serokatî ku îro hûn karin fîzîkî min bigine heps û zîndana, lê hema hûn nikarin fikr û felsefê min li nêv gela de tune bikin. Hûn fikr û felsefa min ji nêv gela xalî bikin. Gelê bindest, gelê ê karibe li ber xwe bida. Em jî îro dijin azadiya serokatê fîzîkî, serketina miletê bindest a, serketina gela ya. Bijî Serok Apo! Em jî weke miletê Êzidî, em jî dewletên Ewropî em şermezar dikin ji ber yanî serokê me, serokê gela yanî bindest kirin, yanî çaxê serokê gela bindest kirin, milet hemû bindest kirin. Em jî dengê xwe digihîne her însanekî dibêje em mafê însana em zanin, her miletekî yanî rabine ser xwe ji ber seroka. Em jî weka TAJÊ li vê derê em jî her karekî kevte ser milê me ji ber serokatî em jî kê rabine ser xwe, em jî kê wê karî kin ji ber serokatî.